Yekem karwanê gorên bi kom yên nahiya Hemam Elî li başûrê bajarê Mûsilê jimara wan 21 rifat bûn ji dezgehê giştiyê gorên bi kom li Bexda gehişte Mûsilê. Digel vê karwanî heftemîn karwanê gorên bi kom yên Şengalê gehişt û jimara wan 32 rifat bûn ji layê pizîşkiya dad ya Mûsilê ve hatin pêşwazîkirin. أكيد كان دار الطب العدلي يعني الدور الأساسي. Bêguman pizîşkiya dad rolekê serekî hebû ji bo asankariyan bo malbatên şehîdan. Ev karwanê Hemam Elîl bû û kar di berdewam bî bi anahiya Xwedê heta gişt taqîkirina temam dikin. Sebaret karwanê duwê ku îro gehiştiye yê gorê bi komal li Şengalê ji ola Êzdiyan e. Helbet ev rufate bi amadebûna kes û karên wan radestî pizîşkiya dad kirin û dora dihêne gorkirin bi rêwresmên olî. Di birayên min û bavê min ez hatima li 3/8/2024 de zêdeyî 100 şehîd ji aileyê me bi xwe çûn û heta niha girevan her sêka nehate. Îro wecba hefteya şuhedayê di Êzdiya me stîlam kir ji Bexdayê me tehwîlî Tibul Edliyê Mûsil kirin. Em ê îro piştî saeteke dî tehwîlî nesib titkarî kirin li Solax. Teşîeke wan ji aliyê dînî wan ve merasîmê dînî wê ne çêkirin. Piştî hingê bi rojekê 22 mehê me hewlîne gundê Koço merasîmê di resmî li wê derê ne. Jimara qurbaniyên Şengalê hatine kuştin bi destên çekdarên Daeş di nava gorên bi kom da. Heta nûke nasnama 275 kesan hatiye diyarkirin. Em ê îstîlam bikin 32 refatê dimeyne, 19 jiyê koçona, 13 jiyê muteferriqat Êzidiyayne, hemû Êzidîne û ferqê nîne û hemû ê di emeliya karîta Daişin a 2014 ê sisê mehê ne û ê 15 meha heştin. Em ê nû îstîlam bikin û em ê tehwîl kine nesbê tezkarî Şingalê. Kesûkarên qurbaniyan û Êzdiyên Şengalê dixwazin lezatî di prosesa vekirina gorên bi kom da bihête kirin û da ku her kesek çarenivîsê bêserûşînên xwe bizanin û beramber vê çendê dezgehê gorên bi kom digel Wezareta Şehîdan heta nûke li sinorê parêzgeha Neynewa 60 gorên bi kom heldayne. Kawa Ömer Dengê Emrîka, Mosel.